Yekîtiya Kedkaran jî bi boneya hatina yekê Gulanê Roja Kedkaran a Cîhanî li Reqa gerên meydanî ji bo kedkaran li dar xist. Yekîtiya Kedkaran bi hevkariya Desteya Jinê û Gerînendeya Park û Daran a Şaredariya Gela Reqa gerên meydanî li dar xistin. Ger li gelek park, warşe û cihên karên karkerên jin li Reqayê hatin kirin û diyarî ji bo wan hatin pêşkêşkirin. Kesên ku beşdarî vê gerê bûn diyar kirin ku pêwîst e her dem ger û karên bi vî rengê werin lidarxistin da ku em moralê karkerên xwe bilind bikin. Her wiha destnîşan kirin ku ew ê her dem bi wan re bin û hewl bidin rewşa wan a civakî xweş û geş bikin. Yekîtiya Kedkaran bi hevkariya Desteya Jinê û Gerînendeya Park û Daran ya Şaredariya Gel a Reqayê îro ji bo kedkarên jin ên di gerînendeyê de diyarî hate dayîn. Ev diyarî bi boneya nêzîkhatina yekê Gulanê Roja Kedkaran a Cîhanî û ji bo teqdîra van karkeran hate dayîn. Em weke gerînendeya park û daran di şaredariya gel li Reqayê em sipasiya wan dikin ser vê însiyatîvê ku moralê wan bilindtir kir.